Arif razaye ji ehwalê dinyayê şev û roj û şevê yanî bi roj û bi şev yanî haya wî ji ehwalê dinyayê tunyeyê. Çun qelem der pençeyê teqlîbê Reb wekî qelema ku di binê yanî pencê qelabtina Reb Allah Teala de ye. Yanî qelem di destê Xwedayê Teala de çawa mesela digere û vir de diçe wê de diçe teqlîb dibe. Ev arif jî bi wî awayî yanî di bin hukm û îrada Xwedê de ye, haya wî ji kesî tune ye. Seydayê Mela Huseyn Kuçuk Farqînî. Van seydalerê me berê mezin yanî digotin digo yanî ji devî neqil dikirin digo digo rojkî gotiye we emma bi ni'meti rabbike fehaddîth gotiye wala ez ji arifîna me. Erê. Îja feqiyê wî jî rîwayet dikirin digo havînê li ber siya text dersa me dida û digo wisa behsekî bû got qulfa dûr e dibên rêya wî çamûr e dewar nikarin herin ji wê derê kayê cebî ji qatira wan re. Yani Sirê me qedrî mikrofona xwe bigire. Tu xeber dî mikrofona xwe bigire wê. Menê. Yani viya jî ev ya jî tesdîqa vê gotinê ye. Yani arif pirê cara ji ehwalê dinyayê şev û roj ha ji ehwalê dinyayê tune ne. Yanî ewî nizanbiye ku rêya qulfayê çamûr e û ew kaya wî jê tune bî. Na na yanî ew keviya Ebdurehman Efe hebû feqî wî bû. Belê. Xwedê rehma xwe li wan ke ew jiyana rehmet kiriye. Ya digo digo dersa me da li ber siya textê havînê tê ku diyarê xanê radizê. Îja gola nizanim go qatira me dibêjin pişta wê kul biye û bar marê me tîne ji me re ew ke yanê barê me dibe tîne aşa me dike êzingê me hişkê me filan. Û go dibên pişta wî kul biye nizam çawa be go min got sêda qatir pişt kul bû ji zeîfiyê. Yani têr ka û ce bidine kê ew xurt bibe ê pişta wî rehet bibe. Ê got ka me ji ku bînin? Got gom got qulfa li vê dera û ka wa derketiye û hinkî ce jî bînin bidine kê ew ê ew bibe. Îja got ma rokî diro di vê alê de çû. Îja got dîsa got got min dîsa eynî tekrar kê ê got bên qulfa rê çamûr e û nizanim dewar nagihîjin wê derê niza çi filan bêvan got min got Xwedê ji te razî Rê çamûr e xem qey zivistan e em va li binê siya text in em xweydan didin û qulfa va dengê me diçê. Ê got xwedê wî nizam çi bike got nizam çî ko got navê yekî got. Got ew dibêje ez çi zanim got. Yani xufte ez ehwalê dunya roz û şev ev e yani. Yani arif ji ehwalê dunyayê dibe razayne. Yani haya wan jê tune ye. Roj roj şev haya wan jê tune. Çun qelem der pençeyê teqlîbê re ye. Wer wekî wê qelema ku di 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 bi destê Xwedayê ye, Xwedayê Teala wî hawê ku bixwaze diqelê ber vî alî wî alî dinivîsîne û digerîne awa. Her kî ez her kî er pençe nebîne der reqem fi'l pindaret bi cumbiş ez qelem. Her kî yanî her kesê ku kî di wê derê de îsm e, Her kesî ku er pençe nebîne, eger ku pençe dest nebîne, ew destê ku qelemê digerîne, ew dest li wî destî nebîne, der reqem di nivîsandinê de, fi'l pindaret, fi'lê zan dike bi cumbiş yanê bi herekê, ez qelem, ji qelemê zan dike. Wisa guman dike, texmîn dike ku zan dike ku qelem hema dinivîsîne. Nizane ku eslinda yek heye ku wê qelemê digerîne û yazî dinivîsîne. Reqem di vê dere de min re jî nivîsandinê yanî. Em hesîbte enne eshabel kehfî wer reqîm. Sêdê ê me ê min nusxê min de her kî ew her kî ew pençe nebînet. Her kî û her kî û pençe nebînet. Seydan nusxa me jî an ankî Ankî û pençe nebînet. Ankî û pençe nebîne nebînet. Ew jî dibe ferq nakin. Ferq nakin belkî herkî û pençe nebînet. Ankî û pençe nebînet van her du nusxa jî xweş in. Şemeyê zîn halê arif wanimûd xelqrahem xab hisî derrebûd. Şemekî. Yani dînekî, rayhekî. Ji wî ehwalê Arif wisa wanemûd yani da xuyakirin, nîşan da yani Xweda Teala. Xelq ra hem xabê hisî derrebûd. Yani bi wî yani şemekî ji halê Arif ji wan re zahir kir, însan bi ketin xewê. Hem xabê hisî derrebûd yani ew xewa hisî yani xewê wan revand û wan kire xew û ew jî haya wan ji ev kinê. Yani dibe wek ev xewa ke mana em dibînin û em ji tişta farix dibin û em tiştekî his nakin. Aslında dibe wek bînekî ji halê arifa ye Xwedayê Teala bi me daye nîşandan em wisa dibe wisa dikevin xew û îstîrehet dikin û rehet dibin. Refte der sehrayê bê çûn canişan ruhişan asûde û ebdanişan wî ya wê bigere ebdanişan. Refte der sehrayê bê çûn canişan yani ev ya dibe ku canişan şan em bibêjin damîr racî bi bal xelqê be jî dibe ku racî bi bal wan arifa be jî. Refte der sehrayê bê çûn yani çi ye di sehra ku bê çûn û çira yani çawa ye filan e bêvan e kes nikare bipirsek û ya xwe ye inkî cewaba wan bidin sehra kî wisa ye ku kes nizane bêje çawa ye. Refte der sehrayê bê çûn canê şan yani ruhê wan. Wekî însanekî ku em bêjin mesela gava ku radizê wisa ew ruhê însanî ew canê însanî yani jê derdikeve û digere wek sehrakî ku sonsuz yani jê re li ber ve dibe. û çawa ye çi şeklî ye filan e bivan îman kare pir zêde tarîf dike. Ruhişan asûde û ebdanişan. Evanên ku radizên bi wî awe dikevin xew wî şeklî. Ruhê wan jî asûde ne. Yani rehet in û asan in. Û ebdanişan, ebdanê wan jî, bedenê wan jî. Ruhê wan jî şan yani wan damîr e. Û asûde û ebdanê şan asûde yani ebdanê wan jî çin in asûde ne. Tabii ya dîsa em karin bêjin yani dibe ku gava ku em bêjin ewa ewil arif ev ya jî arif in. Û gava ku em bêjin xelq be ji xew ew ê çaxê ew jî xelq wan jê kir. Hema em ê li ser xewê herin. Belê. We sefîrî baz dam enderkeşî û bi dengekî bi sefîrekî yanî bi îqazekî bi hişyarîkî baz dam ender yanî enderdam keşî da aslê xwe da aslında wisa ye. Bi îşaretekî dîsa gêrî enderdam keşî dîsa tu dikişînî torê tuzaxê yanî bedenê. Yani hişyarîkî tedî çêbû, îqazekî çêbû, tedî me roj xew rabû. Ew rihê, ew rihê însanî, ew canê însanî dîsa gerî hate kete bedenê, dîsa êş û elem û derd û kul me teva vana his kir. Halbûkî em xew dabûn, me vana tev ji bîr kir. We sefîrî bazdam enderkeşî, cumle ra derdad û Der dawer keşî. Temama bi dikişînî bi bal edalet û bi bal hukmê va. Çawa yanî bal edalet û ewka Xweda va? Ê belê mesela meriv gava ku ew dibe, gava ku meriv şiyar dibe, ê îca gere meriv çi bike? Gere me tiştê baş bike ne wisa? Gere me tiştê baş bike yanê edalet û edalet edalet derken ne sirf edaleta mehkemê tenê nîne. Edalet taet da, edalet îbadet da, edalet di mesela di ilişkiyê navbera însan da, edalet ilişkiyê navbera Xweda û ebd da, evana tev yanê. Dîsa wextek meriv di xew de ye meriv ne mukellef e. Meriv di xew de mîne li mêj meriv here meriv gunehkar dibe? Ama ku meriv şiyar be? Wê çaxê wê çaxê gere yanî wê çaxê êdin edalet tê yanî gere meriv êdin tê ber mehkemê û edalet ji meriv tê xwestin. Na takî rûzeş berkeşe zan murgzar zan mergzar ya jî murgzar gotiye mergzar jî dibêjin wes çeragah aredeş der zîrî bar takî rûzeş yanî ji wê mergzar ji ew kara dibêjin mêrga ra dibêjin. Takî Hinkê ser da neçûyî? Em ser da çûn. Pardon. Erê li wê derê xwendina ew sank. Hatin çi? 95 em hatin 96 ha rast. Çunkî nûrê subhedem ser berzenet. Wexta ku nûra sibê ser berzenet yanî serê xwe derxe yanî şeveq bide. Ger kesî gerdûn zerrîn perzenet. Awa jî wisa ye. Yekî nusxe de gişt li vir de. Ger kesî ger kes ji Aqbabaya re dibêjin. Ger kesê gerdûn zerrînper yanî ew Aqbabaya dinyayê ku perê wê wekî zêr in ya jî gerdûn zerrîn perzenet yanî perê zerrîn li hev xe çirp çirpmiş ke yanî ewa ku tirk bên çirpma baskê xwe li hev de. Yanî kînayetê ku roj bavêje û dinya ronî bibe. Çunkî nûrê çunkî nûrê subhidem ser berzenet ger kesê gerdûn zerrîn per zenet per yanî bask yanî baskê xwe li hev em rajê yanî roj bavêje û sibe yanî dinya ronî bibe. Faliqul isbah îsrafîl war Faliqul isbah kî ye? Xudayê Teala ye ne wisa? Qul eûzü bi rabbil feleq. Faliqul isbah yanî ew roj û şevê sibê û şevê ji hev ji hev çi dike? Ji hev diqetîne. Îsrafîl war war edatê yanî ew kê dide nîşandin yanî wekî îsrafîl muşabetê yanî. Yani Faliqê isbahê her wekî îsrafîl cumlera der suret aret zan diyar. Temamî tîne dike qalib ji wî diyarî ji wî memleketî. Yani îsrafîl îsrafîl tedî çawa roja qiyametê gava ku sûrê dixe vana ji mezela radibin. Xuda Teala di dinyayê de mesela îşaretekî dide, îqazekî dike însan ji wê alema ku ruhê wan çi ye û digere û filan ew ruhê însanî ji wê derê gêrî tênê dîsa dikevin çi? Evî qalibê xwe yê ku ana nava ciya de razaye. Faliqul isbah îsrafîl war yanî her wek mîslê yanî îsrafîl cumle ra temamî van erwaha der suret aret yanî tîne dike suret yanî tîne dike wî qalibî zan diyar ji wî memleketê yanî ji wan diyara ji wan de ji wan dora tîne dike vî qalibê bedenê. Ruhayê minbesit ra teng kunet. Ewan ruhê mucerred wan çi dike? Wan teng dike yanî bedenê li wan dike bedenê wan dike bedenê û beden li wan digire. Yanî beden dikevin qalibê bedenê. Ruhayê minbesit yanî ruhê mucerred. Yani ew ruhê ku ji qalib derketine, mucerred bûne, bûye hewayê ji xwe digerin di alemekî ew de bêçûn û çira de. Ewana ruhayê minbesit ra Xwedayê Teala wan ruhê minbesit tîne teng kunet, yani dike tenê, dike bedenê. Her tenê ra baz abis teng kunet. Û her tenekî yani her bedenekî dîsa gêrî çi dike? Abisten dike yani hamil dike. Abisten bi mana hemle ye. Yani evî ruhê hanê teşbîha wî dike bi cenînê û bi bedenê jî dike bi wê ew hamîlê. Esbê canha ra kuned arî zizîn. Yani hespê riha bêzîn dike. Yani zînê wan ji wan dike. Sirri ennewmu exul mewtes în. İşte sirra mirin bira şey xew birayê mirinê ye ev ya ye. Yani em kurman jî dibên xew mirin yek e. Xew mirin yek e. Ev ya hadis girtiye dibê hadis da derbas dibe. Belê yani heye. Dik beryan ki roz ayen baz lik bere anki roz ayen baz min het berpayşan bende diraz. Lik yani lakin beryan ki ji bo viya ku roz ayen baz bi roj dîsa wan riha gêrî werin ew hesp can yani wana dîsa gêrî werin min het berpayşan yani bi nigê wan ve girê de bendê diraz bendekî dirêj ji bo gava ku wê bendê yani wî benî kiriye bend û nigê wan girê daye gava kaş ke evana çi bikin gêrî werin çawa ku hesp meriv bend nigê girê de û kaş dike gêrî tê evan cana jî riha jî Xwedayê Teala yani gava ku hêşyarîkî dike êqazekî dike tedî wana çi bûn gêrî hatin hatin ketin beden. Evet, evet. Ta ki rozeş berkeşe dizan mergizar ji bo ku roj ewan ewî hespî berkeşe yani berkeşe yani kaş bike zan mergizar ji wê mêrga kuçiye tê de diçêre wez çeragah aredeş derzîrîbar û ji wê çeragahê yani ji wê ciyê çeragah çeragah yani ciyê ku heywanê diçêre. Ciyê ku hesp lê derê diçêre aredeş yani wî bîne bîne wî hespî derzîrê bar wî bîne bike binê bar. Evet. Ev ya 41 em hatin 42 ya. Kaş çun ashabê kehf în ruh ra hîvz kerdî ya çu keştî Nuh ra. Kaş xwezîka leyte yani Arabî dibe. Xwezî çun ashabê kehf wekî ashabê kehf în ruh ra vî ruhê hanê hîvz kerdî. Hîvz bikira ya çu keştî Nuh ra ya jî wekî ku gemiyê ji Hezretî Nuh ra te muhafaza kiribû te vî ruhî jî muhafaza bikira bikira binê hîvza xwe. Ta edîn tofan bîdarî û hûş wa rehîdî în demîr û çeşm û gûş. Ta ezîn tofanê bîdarî ji bo ku heta ku ji bo eclê ku yanê ji vê tofana hêşyarî û hûş û yani vî ew kî eqlî qelbî yanê û wa rehîdî yani te xelas kiriba în demîr û çeşm û gûş evî qelbî û vî çavî û vî goyî. Ta ezîn tofanê bîdarî û hûş wa rehîdî în demîr û çeşm û gûş. Ey besa ashabê kehf ender cehan. Ey min herfa nidaya min da mehzûf e. Yani ey insan, ey filan, ey gafil, ey çi axir çi dibêjî. Besa ashabê kehf ender cehan gelek ashabê kehf di ewkê de di dünyayê de ehlê tu kêleka te pêşî tu pêşiya te hest hene în zaman evî zaman yani. Yani gelekî insanê wek ashab-ı kehf yani arif ehlê marifetê di vê dünyayê de li kêleka te ne li pêşiya te ne vî zamanî de ama haya te jê tune. Xar ba û yar ba û der sirûd Mühr ber çeşmet ber çeşmest û ber gûşet çi sûd? Xar ba û yanî şikeft digel wî ye. Yar ba û yar jî digel wî ye, dost digel wî ye. Der sirûd di sirûdê de ye. Sirûd yanî miracê kêfxweşî ye tabî. Sirûd aslında ew ke. Selam. Kelam û şerqî gotin e. Miracê yanî kêfxweşî û sirûr û xweşî yanî. Mor ber çeşm est û ber goş et. Yanî ema mor li ser çavê te ye û li ser goyê te ye. Nasıl? Yani yani ala absarihim ğişawet. Û goy taba Allahu ala kulubihim ala sem'ihim ala absarihim ğişawet. Çi sûd yani çi fayde ye? Yazık gibi. Faydası. Ne fayda? Yani ku ev mühr li ser çav û go û ew kî wî hebe jî yar pê re be jî fayde nabe nabîne. Na na yani dibe li kêleka te û li pêşiya te em bêjin yani kêlek û pêşî te negotiye ama kêleka dinê jî pişt jî van dora te dibê çi hene ê wek Eshabul Kehf hene. Feqet çavê te û goyê te hatiye morkirin tu nabînî, se'e nakî. Îja dîtina xelîfe Leylayê. Qiseyê dîdenê xelîfe Leyla re. Goft Leylî ra xelîfe kan tu yî, ez tu mecnûn şid perîşan û xewî. Goft Leyla ra, ji Leylayê ra goft, Leylî ra Ereb yanî Îranî cana îmalet kin. Dibe ku bêjin Leyla ra, dibe ku bêjin Leylî ra. Goft Leylî ra, got ji yanî vê dera ji ma Leylî bixwînim me re xweştir tê. Goft Leylî ra, got ji Leylayê ra xelîfe kan tu yî, got ew tu yî, ez tu mecnûn şut. Ji te ku dîn bîye û perîşan û xewî û wisa wiha perîşan bîye û sapitmiş bîye û ketiye dalaletê. Ez dîger xûban tu efzûn nîstî. Ji xweşkê dina, ji wan dîlberê dina tu zêde nînî. Goft xamuş çun tu mecnûn nîstî. Leyla cewaba wî da got, Tu ne mecnûn î. Şiwa cihê xwe da bisekine, uskut. Xamuş yanê uskut yanê sikût ke. Çun tu mecnûn î çimkî tu ne mecnûn î. Tu mecnûn biyayî te bi çavê mecnûn binêrta te min ser her kesî re bidît. Feqet tu ne mecnûn î, tu dibêjî a husna te tune ye, tu wekî kesî na xweşik nî. Evet, her kî û bîdarter derxabter. Her bîdariyeş ez xabeş beter. Her kî û rîstê û der xabîter ama waya. Her kî bîda rîstê û der xabîter. Nime reqem çi ye? 400 û 400 daha da xwe. Seyda rast bû. Seyda rast bû. Ema 480. Hete tu sera çûyî. Her kî û bîdarter derxabter. Hest bîdar hest bîdarîş ez xabeş beter. Eyniye ama ibarê me ne ji heva. Ha ibare ibare de çike. Her kî bîda restê û derxabîter hestê bîda rîş ez xabeş beter. Neyse awe her kî bîdar est, her kesê ku şiyar e û derxabter da ew bêtir di xew de ye. Ji alemê. Hes bîdarî heye şiyariya wî, ez xabeş ji xewa wî beter, xirabtir e yanî. Yanî ew şiyariya wî ji xewa wî xirabtir e. Wilo dibêje awe. Yanî mesela tedî cana vanê Tirkî de dibêjin hinekî xwe digerin dibêjin ev ya ev ya ew ke ev ya aslında ne şiyar e dibê uyur gezer e. Yani yani ew şiyariya wî ji xewa wî xirabtir e yani. Erê ema piyaya filana bêvana digere feqet wekî ku di xew de be û tu tu faydekî ji wê şiyariya wî tune ye. Yani hinkî însan hene di alî mesela bijin yani mücadela bi şeytan re, mücadela bi nefsê re yani wekî ku kehinehu xwe şiyar dibînin feqet dalmîşê hinekî xirabiye û nebaşiya wisa dibin ku ku ewana di xew de bûne ew ê ji daha çêtir bîn. Yani Seyda ew ew hest ew hest ku girêdaye hest. Hest bîdariyeş yani hest bi beterê ve yani bîda hest failê wî bîdariyeş e hest bîdariyeş yani hest wê dire de fiil e. Yani heye şiyariya wî beter ez xabeş beter jî xeberê wî ye yani. Yani hest bîdariyeş bîdariyeş em bikin nehat û beter jî em jê re bikin guzare yani bikin xeber musned. Seyda mirov nikarî bêjî bîdariyeş ez xabeş beter hest. He? Mirov nikarî bêjî beter hest bîdariyeş ez xabeş beter hest. Beter ez karî bêjî çima nikarî? Ez bîdariyeş yani bîdariya wî heye ez xabeş beter. Û hema bêjî bêjî mesela bîdariyeş ez xabeş beter est. Wisa jî bêjî dibe yani cana em ji vana re dibêjin ewk. Devrik cümle. De devrik cümle. Devrik cümle yani cümle meqlûb. Wekî eqaimun zeydun seyda. He? Wekî eqaimun zeydun wisa. Yani wekî mesela zeydun el muntaliqu ya el muntaliqu zeydun bêjî qet ferq nake. Çun bi heq bîdar nebû canê ma hest bîdarî çi der der bendanê ma. Çu bi heq bîdar nebû canê ma. Wexta ku canê me, ruhê me bi Xweda hêşyar nebû, hest bîdarî dibê yanî bû ew şiyariya me çi der bendanê ma. Yani wekî ku em di ew hêşyariya me bû wekî bendê me yani wekî girêdanê me ew hêşyariya me jî ji ber ku em bi Xwedê ne ne ew kin ne hêşyar in ew hêşyariya me jî aslında bendekî ye yani girêdan û qeyd e di dingê me de ji me re. Yani ew hêşyariya me fayda wî ji me re tune ye wekî ku em girêdayî bin dîsa. Can can heme rûz ez leket ku bê xiyal we zeban û sûd ez xewfê zewal. Can heme rûz ez leket ku bê xeyal. Ez ziban nin ez ziyan ez olan. Du nokta. Ez ziyan. We ziyan e rast e. We ziyan we ziyan û sûd ez xewfê ez xewfê zewal e rast e. Yani can temamê rojê ji pênlêxistina xiyalê leket bi mena pênê. Kûb kûbîden bi mena lêxistina leket kûb yani lêxistina pênê yani. Tabî mudafê bab xiyalê wa ye. İzafa lami. Leket ku be xiyal. Leket ku mudafê bal xiyalê ve izafa lami. Can heme roz ez leket ku be xiyal. Can tamamê rojê ji peynlêxistina xiyalê we ziyan û sûd û ji zirar û ewkê bêjin ma fayda yani faydê ziyan û sûd qarşî hevin yani zidê hevin ez xewfê zewal û ji tirsa zewala malê însan ku ji destê însan here a ji vana ji ber vana her roj ew ka peîna dixwe. Yani mesela ditirse ku ez ê zirar bikim, xwe xiyal dike dibê belkî mesela di vir de kara min çê bibe, ya xwe ditirse dibê evî malê min ew ê here hinda bibe ez mesela feqîr bikevim. İşte evana evana van xiyala her yani roj devamlî evana wek peînin û li can xew li ruh dixin. Nî sefa mîmanedeş nê lutf û fer. Ne sefa jê re dimîne ji can re mîmanedeş yani ne sefa dimîne ji can re şîn rajê bal can re ye. Nê lutf û fer û ne lutf û ne nûranîkî tê de namîne. Nûrekî tê de namîne. Fer fer bi texfîfê be bi mena ronayê nûr e. Mesela te dî bi tirkî dibêjin gözünün ferî gitmiş. Gözünün ferî gitmiş yani gözünün nûru gitmiş. Eger ku bi teşdîdê be bi mena şewket û ezamet e. Wekî Melayê Cezerî dibê şehsiwarê ferrê subhanî. Nê sefa mî manedeş nê lutf û fer ne sefa jê re maye û ne jî yani ew letafetekî û ne jî ronayîkî nûrekî nê besûyê asîman rahê sefer û ne jî bi terefê asîman ve rêya seferê jê re nemaye. Yani ne jî ber bi asîman em kare hev. Xoftehan baş e kî û Seyda işte Kerim bêjin. Kerem ke. Seyda ew can heme roz bêti jorê. Can sebeb van tiştê henê mirovî ne îstifa ke ew kerwekî seyda. Sebeb van tişte ew sabûye. Nexweştir e. Çawa? Yani ew beytê jorê seyda. Bêjî mesela can tirsaş tirsê van tişte ne îstifa mandaş. Mirovî ke ew kerwekî mirovî bike me'lûl yani. Belê yani mesela tabi tabi tev heva girêdayî şo. أو جانا وكي مبتدا سيدا يعني ال ال الروح بسبب هذه ليس أمر كخبر في جملة. Can heme rûs hani hatibêjî yani ew pawî em çêkin yani mübteda û xeberî wî wekî ku. بل أو بيتك زوي أبي الثاني سيدا هرقوي تمام دك معنا كخبر خبر هرقوي. Belê belê. Mesela can heme rûs ez leket ku bê xiyal ve zeban ve ziyan û sûd ez xewfê zewal ev canê hanê nî sefa manedeş mandeş yani em bibêjin manedeş yani ne sefa jê re maye û ne lutf û fer û ne lutf û fer jê re maye. Rast e wisa ye. Ne besûyê asîman rayê sefer û ne jî bal asîman ve rêya seferê jê re tune ye nemaye. Yani ew olarak gavat bêjî em bêjin terkîb olarak wisa ye. Xoftehan başet kî û ez her xiyal daret umîd û kunet ba û meqal. Yani xewar bêjin çi kurmancîya me dibêjin razayî. Ew dibe kî ew ji her xiyalî daret umîd yani umîd digire yani sahibê umîdê ye û ve kunet ba û meqal û digel wî xeberdan dike. Gel wê xiyalê. Yani aslında ew evê ku ji her ew kî ji her xiyalî umîd dike û pê re xeber dide aslında razay xewar ew e. Dîwra çun hûr bînet o bi xab. Şeytan wekî hûrî dibîne di xewê de. Xwe di xewa xwe de şeytan wekî hûriyê dibîne. Pes ji şehwet rîzet û ber dî û av. Peyra ji şehweta xwe dirêje li ser wî dîwî ava xwe yanî meniya xwe. Yani tedê me dibên şeytan pê keniya ya. Evî şeytanê hanê mesela wekî hûrî dibîne, wekî xweşkewkekî dibîne û ji şehweta xwe rîze dirêje û ew berdî û ser wî şeytanê av yanî meniya xwe. Çunkî tuxmê nesil ra der şûrerîxt û bi xwe amed xiyal ez wey gurîxt. Wextê ku tuxmê nesilê der şûrerîxt wî erdê çorax da vala kir, rêt ya rêt yanê vala kir, û bi xwe da ew hate xwe, yanî şiyar bû, xiyal ez wey gurîxt, xiyal jî jê çû. Ew xiyala ku goqev ya hûriye filan e bêvan e filan ew jî çû. Perîşan bû de ya rawe ya çav kir. Ze'fê ser bînet ezan û ten pelît. Yani hem divê ze'fiyetekî wextê pişiyar dibe îja îhtilam bû. Îja ze'fê ser bînet. Yani wisa wiha ze'îfîkî di serê xwe de dibîne. Yani uyuşuklukî rehetîkî wisa dibîne. Ezan ji wî û ten pelît û tenî wî ewka wî jî ew bû yani wekî ku bêjin çi yani gemarî bû. Pelît Yani qirêj. Qirêj gemar yani. Ezan neqşî bedîd û nabedîd. Ah yani ax axî çi ne? Ezan neqşê ji wî neqşê bedîd û nabedîd ku xuya dike û û xuya nake. Yani tu dibînî heye dibînî tune. Evet. Murg berbala rewan û sayeş mî dewet berxak beran murgweş perran perran bigere veviya be perran murgweş murg berbala rewan yani teyr li jor ve dimeşew diçe sayeş siya wî mî dewet yani ew jî diçe yani dimeşew dibeze berxak li ser axê yani ser erdê peran murgweş yani di ser û difire wekî teyr. Wek siha teyrê li deştê û rewan. Kî dibêje vî a kê ye? Şêxê Batî. Şêxê Batî behsa kerê laxer dike dibê. Dibê wek siha teyrê li deştê bû rewan. Wek siha teyr tedî teyr we qet dîtiye ku teyr seriya we re çûbe û siya wî jî di ber we re çûbe. He? Teyr gava ku li hewa diçe, îcar siya wî di ber me re gava diçe, tu lê dinêrî tu dibê qey ji texsiyê zûtir diçe. Ji xwe ku bes be em ê li ser 416 bisekin. 416. Murg ber bala rewan û saye eş em ê ser wê bisekin. 420 dike ne wisa 20. Ewa 20 nîşan dide. Cezakumullahu xeyren.